Tevgera Hîlala Zêrîn a Navenda Çand û Hunera Baqî Xido ya Kobanê di çarçoveya çalakiyên ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo de konsêrtek li dar xistin. Konsêrt bi dirûşma Em ê bi hemû hunera xwe tecrîdê têk bibin û rêberê xwe fîzîkî azad bikin li Navenda Çand û Hunerê a Baqî Xido li dar ket. Bi dehan endam û rêveberên saziyên Rêveberiya Xweser û saziyên civaka sivîl beşdar bûn. Di konsêrtê de axaftin hatin kirin û hate diyarkirin ku ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo ew ê her di nava çalakiyan de bin. Piştî axaftinan helbest, stranên şoreşgerî û stranên ji bo Rêber Apo ji aliyê komên hunerî ve hatin pêşkêşkirin. Ji bo azadiya wî ya fîzîkî em bêjin şer bikin, bang bikin, dengê xwe bi hemû cîhanê kin. Me xwest em vê konsertê bi awayekî hunerî meselen tê de helbest û stran em li dijî vî tiştî derkevin. Ji bo ku em jî êdî dengê xwe wek bajarê Kobanê, bajarê berxwedêr gelê Kurd em ser vî tiştî bêdeng nebînin. Êdî em jî dibêjin meselen ji bo Rêber Apo azadî, ji bo rêberiya fîzîkî ya Apo azadî. Armanca vê hemla me jî ji bo azadiya Rêber Apo ye, azadiya wî fîzik. Yek jî tiştê ku me wek konsêr pêşkeşî vî miletî kirî, hedefê me wek çand û huner, Hîlala Zêrîn, Yeketî Hunermendan, em tim ser niga bin, em dixwazin Rêber Apo nêv xwe de azad bikin û azadiya Rêber Apo cem hebe.